Fermandarê Artêşa Sûriyê li Hesekê Mihemed Xedûr ev mehek e ku li wî bajarî hewl dide çeperên ewlehiyê yên YPG'ê bide alî, wek çawa yên Hêzên Berevaniya Niştîmanî yên Erebî da alî. Û ji aliyê xwe ve YPG û Asayîşa Hesekê ev yek red kirine û ev yek jî di demekê de tê ku Mihemed Xedûr beriya niha ragihandibû ku eger rewşa du desthilatî ku hikûmeta Sûriyê û YPG'ê ye li Hesekê berdewam be ew ê dest ji karê xwe berde. Çalakvanên bajêr dibêjin ku sedema şerê vê dawiyê li Hesekê ew bû ku hêzên hikûmetê destê xwe danîne ser çar otombêlên pirgaz ku ew otombêl yên Rêveberiya Xweser bûn, lewma şervanên YPG'ê jî 20 çekdarên Berevaniya Niştîmanî ku efserekî ewlehî bi pile neqîb jî di nav wan de hebû, girtin. Piştre şer û pevçûn di navbera wan de derket û şervanên YPG'ê êrîş kirin ser riya Sebaxê yê Bakurê Hesekê û bi gotina şahidekî du serbazên Sûriyê li wir hatin kuştin û di nav wan kuştiyan de jî yek bi pileya neqîb bû ku xelkê bajarê Bokemal yê Dêra Zorê bû. Wan çalakvanan diyar kirin ku artêşa Sûriyê kolanên Kurdan li taxa Mişêrfiyê jî topbaran kirin ku navendên YPG û Asayîşê kirin armanca xwe û piştre li dibistana Ednan El Malikî ku navenda serekî ya Asayîşê bû li taxa gundê Til Hecer kirin armanc. Di encama wan şer û pevçûnan de YPG'ê destê xwe danî ser riya Sebaxê yê Bakurê Hesekê û navenda polîsan û Saylolê û Sayloyê li gel navenda Dezgeha El Emran li taxa Nasrayê. Ji aliyê xwe ve hêzên artêşa Sûriyê taxa Ezîziyê û Desteya Avê û navenda Telae û taxa Xeşman û nexweşxaneyek li navenda bajêr li tenişt benzîxaneya Merşo û du dibistan li Salihiyê kontrol kirin. Xelkê taxên Kurdan yê Salihiyê, Miftî û El Zahiye û Til Hecer û Xeşman û El Telae malên xwe vala dikin û berê xwe didin Qamişlo û Amûdê û Dirbêsiyê. Hinek jêder tekez dikin ku hejmarek serok eşîretên Ereban serdana fermanderê artêşa Sûriyê li Hesekê Mihemed Xedûr kirine û gotine em amade ne alîkariya artêşê bikin bi 700 xwebexşî da ku li dijî YPG'ê şer bikin.